Temaşevanên hêja ez li Qamişlo çûme taxa Xanîka. Xelkê vê taxê dibêjin em Xanîka nadin bi Emrîka. Taxeke welatparêz e, bi dehan şehîdên wan hene. Parêzgarê Hesekê Nuredîn Îsa jî xelkê wê taxê ye. Ez çûme mala wî jî û me qehwe jî vexwar. Mirovekî hêja ye, me sohbeteke xweş kir. Dema ez û kameramanê xwe Alan em derbasî Xanîka bûn, me dît xelkê taxê bi jin û mêran kom bûne, çek hilgirtine, taxa xwe diparêzin. Li dora agirekî kom bûne, stranan dibêjin. Bavê Şivan hunermendekî Kurd e li wê derê strana Kîne Em digot. Civateke germ bû. Hunermendê Delal Sefqan Orkêşî bi me re bû, wî jî morala xelkê bilind dikir. Bavê Mistefa Mihemed Xanîka, birayê parêzgar hate pêşiya me û ji me re behsa xelkê wê taxê kir û me vîdeoyek çêkirî aslayî fe lê temaşe bikin. Ciwanê taxa Xanîkan in, gencên wan in, taxê diparêzin û dibînin. Bi şev, her şev, her şev bi vî awayî. Her şev bi vî awayî. Her şev vî havî awayî. Heta saet heftê sibê heta rû derdikevin. Heta heftê sibê. Belê. Nobetê dikin, a nobetê digirin li taxê. Na derdora taxê bajêr hemikî jî. Sefqan katê tiştekî nabêjî. Sefqan binêre, Sefqan hunermendekî dengxweş, hezkirî, hemû Kurd ji Sefqan hez dikin bi rastî. Ne tenê xelkê Rojava, belkî tu nizanî lê ez zanim çiqas Kurd ji te hez dikin û Sefqan li nava xelkê de digere, moralê dide wan, kêfa wan tîne. Piştgiriya wan dike. Bi rastî bi rola xwe radibe yanî. Çavê min e. Ji xwe wacibê me ye wek hunermend tê naskirin. Axîr kes girah jî çek kek Dilbixwîn ji xwe te hunerdost e. Hunerdost. Hunermend in. Em mecbûr bûn vê taliyê em rah jin çeka jî wergirin wek nîşanekê ku hemû civaka me ketî vê seferberiya hanê de em xwe biparêzin. Erê wellah. Welatê xwe diparêzin. Erê wellah. Îcarê em jî di vê şehanê di vê berxwedana hanê de Me çend stran çêkir him li ser şehîda him ji bo manê û berxwedanê jî û xweragirtinê jî. Min dît gelek klîbên baş çêkirin bi rastî te û hevalên xwe. Dixwazî îşev tiştekî bêjî yan? Em ê tiştekî bêjin. Walla. Erê. Çi dixwazin? Çi dixwazin? Hûn dixwazin Sefqan çi stranê ji we re bêje? Em dixwazin stranekê wilo ser Rojava, ser berxwedana. Moral hezar e. Moral te, te morala xelkê bilind kir yanî. Ez pê derwê siwar in. Heval moral hezarin Ez pê derwê siwarin Heval moral hezarin Bakur başûr rojhêlat Bi me re yek biryarin Bakur başûr rojhêlat Bi me re yek biryarin û heval moral hezarin Heval moral hezarin Bijî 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 bijî. Bijî her bijî Sefqan gelekî spas. Bavê şehîdan e. Belê bavê Şehîd Soheyb im. Şehîd ket dijî nîze rejîma Beas hepsa Elaya. Rehma Xwedê lê be. Û em Şehîd namirin. Şehîd namirê taban şehîdê Kurd û Kurdistanê ne. Di ber xaka xwe de me şehîd danîn me yanî hê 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 em deyndarê Kurdistan. Xwe aciz neke. Em ne poşman in. Em ne poşman in. Min kurê xwe dam, birayê xwe dam, birayê xwe dam, kurê birayê xwe dam, kuramê xwe dam, xalê xwe dam, xwarziyê xwe dam. Elhemdulillah em ne poşman in. Serê me bûa gilkî bilind a. Ji ber xaka xwe me parastin û em neketine destê wa hova de. Got tiştin bûbane ecêb. Elhemdulillah qeweta me bi YPK û bi YPJ em cihê xwe de man û em ti carî xaka xwe naberdin, em ji dev Kurdistanê naqirin. Kî çi dibê ber bibê. Kurdistan ya me ye û em ê lê bin heta em sax in. Ya em ê di bin axa wê de yêne veşartin û ya em narabin ebeden. Bijî Kurd û Kurdistan û gelekî spasiya Serok Mesûd Berzanî dikim û hevalê Mezlûm Ebdê dikim. Serê wan ji me re sax bê timî.